Temaşevanê hêja em niha li nav gundê Kortepe digerin, em niha jî li mêvanê dayika Zilfînaz in. Em binerin bê dayika Zilfînaz rojê li vir çawa didome, jiyana wê çawa derbas dibe li vir. Em ê niha ji wê bipirsin. Merheba ji te re dayika Zilfînaz. Çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te razî be sax be çawa yî? Baş im gelek spas. Dayika Zilfînaz niha hûn li gund in îro jî roj xweş î îroj hewa xweş e. Em dixwazin tu ji me re behsa jiyana xwe bikî. Jiyana te çawa derbas dibe li gund çi kar heye hûn çi karî dikin li vir? Walla li gund em manga ki me yî em didoşin. Saet heşta de em ji xew radibi. Em qehweltiya xwe hazir dikin dixwin. Em şîvê çêdikin dixwin û wekî din em ava me heye em pê hewşê dişo. Du heb sê heb keşikê min hene ber destê min. Karê zor bikim tune. Mêrê min ji me hez dike. Me herek kir yanî ser hereka. Na na zanim zanim na na ji bireqeş te hez dike. Em niha li nav dayika digerin. Dayikê me piranî ji mêrê xwe pir bi gazin in. Pir dibê mesela dibê dibê hinek dibên jin bi ser me dianiyê dibê alî alîkariya me kar nakin dibê wanê dibê wanê way Way tu dibêjî way tu dibêjî erê ji me hez dike. Na lê em pir ji me hez dike. Ê de baş e bira. Bira hez bike. Dayikê me hezkirinê heq dikin yanî em bêjin ku tiştê pir baş heq dikin. Her tişt xwe ciyakî ka ê min e wereyî wele ê me baş. Baş e baş e bira baş. Her mal nabî yek. Îja niha li gund hûn çi xwedî dikin hûn debara xwe bi çi dikin li gund? Xwedî em dewara xwedî dikin. Gedê me derin çorê dişixulin. Derin çape, derin firingiya. Li vir ya derin Na wele derin Bursayê wan. Hela Bursayê. Wan ew jî havînê biharê wan da derre, havînê tê payîz. Sê meha dimîn, pênc şeş meh. Derin karê rojane dikin mesela. Erê. Çape dikin. Dawî firingiya tov dikin. Ringê so. Tu jî derib wan Na wala ez na. Zarok tenê derib. Na. Her du keçik û birê wan ter. Wekî de ez neçûm. Ez neçûm îş. Mesela debara gund li ser çi yê? Hûn debara xwe bi çi dikin li gund? La wel kam debara xwe çi dikin? Hûn çandinya dikin, hûn aviya Çandinya me heye, erê erdê me heye. Çandiniyê em dikin. Erê ka debar. Baş. Yani em niha wextê hatin nav gund erd heye û sankî av jî heye. Wextê hûn li vir biçin û hilînin deynin ne çêtir hûn derin aliyê mesela Ê avê me tune ne ka av ji ku hat? Bîr tune ne. Erd hene erdê bejî ne. Baran bibarê wê bê. Baran nebar nay. Hukmê baranî. Mesela ana gundê we nêzîkî Qereçdax e. Sankî serma vira hinkî din jî zêde yî wek gundê nêzîkî bajêr. Wele serma vira ne fena jor e, a Qereçdaxê daha zêde yî. Ne. Erê. Ê li gundê mesela dayikê gund em bêjin. Heywana xwedî dikin, çi dikin, çawa Xwedî dikin, ê ji xwe re pez xwedî ke, ê ji xwe dewara xwedî ke, ê ji xwe re her karê çolê, ê karkî nekin, ewa kîno te kam. Çend mal in gundê we? Wele ma gund pir. Du sed. Du sed. Du sed mal hey. Du sed mal e. Şêne demekî gund. Erê. Mesela gundî hev nas dikin ya hûn Erê em hev nas Ne giş mervê hevin. Mervê hevin erê. Dayika Zilfî nas. Zarokê te çend hebin? Zarokê min heft hebin. Xwedê wan star bikî inşallah. Mezin in giş cem te ne? Erê giş cem min e. Ê biçûk hene? Biçûka min ka? Biçûka min heyt salî. Xwedê wan star bikî inşallah. Navberê te û zaroka çawa ye? Wextê tu kar dike alîkariya te dikin? Erê zarokê min kar dikin. Alîkariya te yê malê dibêjim. Erê. Dikin? Dikin e. Tu jî ji vî gundî Xwedê dayî tu bûyî bûk hatî gund? Ez bûm bi bûk ez hatim. Tu ji kîja gundî hatî? Ez ji Alanqozê hatim. Alanqozê ew li ku ye? Nêzîkî vir e. Ew jî hema way li vê jorê yî. Hinda dibê Qerecdax. Yanî ne Qerecdaxê yî nêzîk. Mesela ji vî ji vir jî dibên gundê Qerecdax ne? Erê ji va gunda gişe re dibê Qerecdax. Gundê Qerecdax. Tu çend salî bû tu hat vî gundî? La wele 18 19 bûm awakî min. Ne. Çend salî tu li gundê? 24 may qediya. Ê mesela 24 salî tu li vî gundî yî. Tu te li vî gundî te çi mesela te çi dît? Tu elimî kî çi erf û adetî yanî erf û adetê te û cihê ku tu jê hatin wek hev bûn ya na? Xwedê hema tu bê fena hev bû. Ne. Em kurmanc bû, em merwî hev bû fena hev bû. Tu Edeta me ne de gişik bû. Ne, wextê tu hat vî gundî te zehmetî dît ya na mesela te xerîbî kişand? Wele xerîbî ka. De mere dikişîne ma normal de mere dikişîne çaw. Zarokê mere çê bi merê dî. Ne mere de hê dibi gund ji vî Erê merê dî dibi. Dayika Zilfîna tu dixwazî çi bêjî ji bo jinê gund? Qayîlim bi baş bi rind bi. Qayîl bim hizûr hebe, tifaqa wan hebe baş bi. Ez wî hawî qayîl im. De her kes ne qayîl kan. De baş e gelek spas mala te ava be. Xwedê ji te re be.